Selam aleyküm hevalên ezîz, ez dixwazim îro li ser obezîteyê bipeyivim, lewra nexweşiyeke girîng e, muhîm e. Obezîte nexweşiyeke vê esrê ye, lewra esrê berê zêdetir tune bû. Li welê jî li dinyê jî her ku dihere zêde dibe, obezîte wek nexweşiyeke kronîk tê qebûlkirin. Mantiqa wê jî ev e, eger enerjiya mirov distîne ji ya mirov dide bêtir be ew dibe rûn û di laşê mirov de dimîne, ew jî dibe sebeba obezîteyê. Mirov çawa kane tarîf bike? Rêxistina Tenduristiyê ya Dinyayê wiha dibêje, Rûnê zêde ya zirarê dide siheta laşê mirov. Laşê zilaman 15% hucdê wê rûn e, yên jinan jî 20 û 25ê wê rûn e. Eger ê zilaman 25%a derbas bike, ê jinan jî 30%î derbas bike, obezîte tê hesêb. Mirov dikare wiha jî bihesibîne, dora nava jinan 88 santimî derbas bike, a zilaman jî 102 santîmî derbas bike ew jî obezîte tê qebûlkirin. Tarîfek dî jî ev e, eger girseya laşê mirov yanî Tirkî dibêjî vücut kitle indeksî, girseya laşê mirov ji hucreyê nûva kêmtir be ev zeîfbûn tê qebûlkirin, di navbera hucreyê nû 25 de be normal e, di navbera 25 û sîyî de kîloyê zêde tê qebûlkirin, li ser sîyî heta 35 jî obezîte tê qebûlkirin, ser 35 re jî obezîteya pêş de zêde tê qebûlkirin. Me fêm kir obezîte çi ye, ka em binerin sedemên obezîteyê çi ye. Xwarina zêde, xwarina tevlihev, xwarina bêdeng e, kêm tevger, kêm hereket ew jî dibe sebeb. Zayend yanî jinbûn, mêrbûn ew jî tesîrê li ser dike. Temen yanî emrê mirov zêde be ew jî tesîrê dike lewra her ke emrê mirov pêş de dihere masûlkê me re qasê me re zeîf dibe, mirov nika zêde hereket bike, mirov cihê xwe rûdine û metabolîzma re me kêm dibe. Ji bo wî hawî jî mirov kîlo digire. Faktorên çandî û civakî jî muhîm in. Lewra hinek civak hene bêtir sebze, fêkî dixwe, hinek civak jî hene rûn, goşt, nan, tiştê genimî dixwe ew jî tesîrê li ser dike. Mîna Ewropa, Amerîka jî bêtir fast food yanî xwarina ser niga emel dikin ew jî zêde zêde çî dibin tesîrê li ser dike. Rewşa aborî jî muhîm e, zengînî yan feqîrî ew jî tesîrê li ser dike. Perwerdehî jî muhîm e, lewra ê perwerde bi zanibe tesîra obezîteyê çi ka çi tîne serê mirov haya wî jê hebe dibe ku xwe jê parêze. Yan jî eger timî perwerdeyê û eğîtim û rûniştiyê eger vîya wî hereket bike ji ber rûniştinandinê jî dikare tesîrê li ser bike îja obezîte çêbin. Hormon û metabolîzma genetîk vana jî tesîrê li ser dike, problemên derûnî psîkolojîk jî tesîrê li ser çêdike. Alkol, araq, zarokanîn, xwarina hinek îlacan jî tesîrê li ser obezîteyê çêdike. Va îlacana jî mîna antîdepresan e, mîna hinek îlacên antîdiyabetîk, îlacê şekerê jî tesîrê li ser dike. Erê. Şîrmêtin jî obezîteyê kêm dike, gelekî kêm dike. Lewra UNICEF û Rêxistina Tenduristiyê ya Dinyayê dibê şeş meha hew şîrê dayikê bide zaroka. Piştî wê jî du sala temam bikin dibêje, bi vî awî hem obezîte hem jî nexweşiyên kronîk kêm dibe. Ji xwe ev du sal jî fermana Quranê ye. Obezîte dibe sebebên çi nexweşiya ka em ser wê jî bisekinin, dibe sebeba nexweşiyên dil û tamaran rihan, dibe sebeba hîperkolesterolê ew jî dibe sebeba hîpertansiyon û xitimîna rihan, tamaran, ev jî dibe sedema gileya xwînê yanî trombusê. Wexta ev gileya xwînê ji cihê xwe diqete, ew trombus ji cihê xwe diqete çer dibe, eger her mecî felç dibe, eger her dil qirîş çêdibe. Obezîte dibe sedema nexweşiya diyabetê jî. Obezîte xuta mirov re hebe kezeba me re rûn bes digire ji ber ku laşê mirov giran dibe kirêj, warîs, fetq çêdibe. Obezîte ji bo laş barekî barekî gelekî giran e. Ji ber wê bi hêsanî nikare helmê bide bistîne. Ji ber vêya jî karbondîoksîta di xwînê de zêde dibe, ew jî dibe sebeba zêde razanê, ew jî dibe sebeba apneyê. Bi gelekan re problemên psîkolojîk derûnî derdikeve holê, nexasim xort ciwan vêya ji xwe pir dikin derd. Bi hinakan re sêrbûn çêdibe ji ber ku bandorê li ser hormona dike. Ji bo jinikan jî heyza wan yanî dikeve kinca jinik ew adeta wan ew duzena wan jî xera dibe hinek zêdetir xwînê dibînin hinek jî hindik dibînin lewra obezîte tesîrê li ser hormonan çêdike hormon jî tesîrê li ser vê rewşê dike. Di ziravê mirov de kevir çêdibe, ê hineka jî bi birîn û enfeksiyonên di laşê mirov de wexta zêde bi birînê mirov zor rehet dibe. Me fêm kir obezîte çi ye, me fêm kir sebebê wê çi ye, ka îja me çawa xwe jê biparêze, me çawa derman bike tedawî bike em li ser wê jî hinkî bisekinin. Xala yekem xwarin û vexwarin e. Xwarin û vexwarina xwe sererastkirin. Lazim meriv ya serrast bike li gorî wê emel bike. Ev rê him erzan, him hêsan, him bi ewle him jî basît e. Mirov ji xwarina zêde bi rûn karbonhîdrat bireve, kêm bike. Alqolê araqê mirov venexwe, xwarinê hazir û fisûda kêm bike, nexwe. Mirov rûn, goşt, nan û xwarinên bi hevîr hatiye çêkirin kêm bike. Ji dêvla wan mirov sebze û fêkiyan zêde bixwe. Divê cîps, qola û biskuvît filan bê kêmkirin, divê qehweyê hazir zêde nê vexwarin lewra kalorî wê zêde zêde ne. Divê xwarin her tim di dolavê de tune be lewra xwe ta xwarin li ber distê mirov de hebe kîja çaxê dilê me re herê me re rehetî dikare rayê lê belê dolavê tune be tişkî mirov bike tune ye. Divê berî razanê sê çar saetan mirov xwe ji xwarinê qut bike lewra mirov nikare bimehîne. Me behsa xwarinê kir, em behsa egzersîzê, sporê, werzîşê jî bikin, lewra ew jî muhîm e. Divê werzîşek bi rêk û pêk mirov bike, rojê kêm kêm nîv saetê, saetekê divê mirov werzîşê bike, bi vî hawî wê masûlkê mirov xurt bibe, rûnê laşê mirov bihele. Mirov herî kêm heftê pênc roja, her rojê jî herî kêm nîv saetê sporê bike, fêda wê gelekî pir e. A duda jî ez dixwazim ser vê jî bisekinim. Lazim e mirov di jiyana xwe de hereketê zêde bike. Mesela wexta mirov kîtaba dixwîne navberê bide hinkî her were, wexta mirov li ser bilgisayarê bi hinkî navberê bide her were. Ev jî hinkî tesîrê li ser me dike. Eger cihê mirov di herê asansor mecbûrî be heta ji destê me re tê mirov kêm bike. Eger ji bo daketinê me re rehetî kane dakeve, me re ji xwe re dakeve. Cihê mirov çûyê mirov ji erebê dakete mirov hinkî bimeşe dûr e her cihê xwe yan jî erebê hinkî dûr bisekinî vî hawî her were çêtir e. Lê belê ev jî bala min şîn carna mirov dibîne hinek ji bo sporê dimeşin lê belê kîsikê dendika disê wan de wî hawî dendikê xwe dixwe dimeşe tu fêda wê jî çênabe bi rastî. Me qala xwarinê kir, me qala sporê kir, werîşiyê kir, ka îja em qala dermanan, îlacan jî bikin. Eger obezîte bi yekî re hebe û bûbe sebebê nexweşiyê din, mîna apne, hîpertansiyon, diyabet filan hebe, li ser vê jî xwarin û vexwarina xwe serrast kir, spor kir dîsa jî kîlo neda, êdî dikare dest bi îlacan bike. Gelek îlac derketine piyasê lê ji ber tesîrên pê re yanî yan etkiyê wan ji piyasê hatine kişandin. Îlaca obezîteyê ya îdeal divê çawa be? Divê li gor dozê kîlo bê dayîn. Yanî eger piçekî doza wê zêde kir hinkî zêdetir mire kîlo bide. Divê kîloyê mirov dabe dîsa nestîne. Eger wê daîmî ev îlaca bê xwarin divê bi ewle be baweriya me re pê bê. Divê tolerans çênebe. Tolerans çi ye? Eger te îlaca xware laşê te li hember wê xwe parast êdî tesîr lê ser çênake Vî awî îlaç nabe, divê tolerans çênebe. Divê girêbendiyê çêneke yanî bağımlixê çêneke. Di halê hazir de sêçar îlacê dermanê obezîteyê heye lê belê ez navê wan nabêjim ev mijara pisporiyê ye eger lazim be lazim e hûn herin cem wan. Bi îlacan armanc çi ye? Eger mirov meha ewilê du kîloya bide, sê şeş meha de jî 50% zêtir mirov zeîf bibe û mirov di wê kîloyê de bimîne, mirov dibêje ev tedawiya serkeftî ye. Heke na divê ev îlac bê berdan. Bi îlaca kûr çê nabe yanî mirov tûmerî ji obezîteyê xilas nabe mixabin piştre kîlo dayîn disekine û wexta dev ji îlacê tê berdan dîsa kîlo tê stendin. Me qala xwarinê kir, me qala werzîşê kir, me qala dermana kir, îja ka bi vana jî ne we min çi bike, îja cerahî ye. Lê belê cerahî kînga ji bo kê lazim e? Divê ji tedawiyê dinê fêde nedîtibe wî nexweşiya. Girseya laşê mirov yanî wicûd kîtle îndeksî lazim e sed ser çelî re be yan jî di navbera 35 çelî de be û rîsk Hebe. Vî awî jî emeliyat cerahî dibe. Armanca cerahiyê ev e, mirov zeîf bibe û qalîta jiyana mirov zêde bibe, baş be. Gelek cûreyên cerahî hene. Mîna bypassê, gastroplastiyê, band û yan jî metoda balonî. Vana cureyê wên hene êdî pisporê wê, cerahê wê li gor wê qerarê dide. Armanca vê çi ye? Ya made teng bike yan jî made ser re derbas bike, riya wê biguherîne, vî hawî jî ji bo xwarinê me re hindik bixwe û kîloya me re rehetî bide. Me qala obezîteyê vê hefteyê kir, înşallah carek din em ê mijarek din ê li pêşberî we bibe, heta vîdeoyeke din ê emanetê Xweda bin.